Li gorî biryareka Wezareta Karebê li sala 2015 were ta niha beşeka kareba qeza Berdere ji bo 19 gundên nêzîkî parêzgeha Mûsil dihêne dabînkirin. Ev jî bûye cihê dilgiraniya welatiyên Berdere şo dibêjin, rojane wan arîşa kêmiya kareba niştimanî heye. Kareb deyne gundê Rexê Mîsil. Teqrîben 19 20 gund ser Berdereşî karebê den û heqê me ye ku me pêşmerge şehîdê dayne karebê me ye li Berdereşî dene xelkê Mîsil. Em ji pê wekî hawlatiyek em gele pê nexweşîn ku ev karebê me me bi çikê savayê teyn, heyalê teyn, nisaxê teyn û kareb nûke nîne. Ya molîde ji dihêtin em pêr nûke bi 13 hezar e û gele erdê dî erzantir e û xelkî ji neşêtin nûke ne ratib e ne tiştek e. Karebî jî nîne. Îz'aciya heye û nexweşiya heye û her çende karebe di moldê berdewam in yanî dî veqetiyana kareba niştîmanî ya molîda berdenê bes pa wekî pêtivî tu nişî hemî amîret xwe berdê îhtîmale mala heyî yanî ya boş bît gele gele 4-5 amperî karebe dihên ew 4-5 amperî karebe du muberrîda an seyadê berdenê wekî dî nişên yanî Wekî pêtivî gela ca îhtîmala xwe muhtacî ava sar bît nişit miselaca xwe berde tê. Rêveberê Rêveberiya Belavkirina Kareba Berdereş diyar diket, eger ev kareba van 19 gundan vegerite ve dê karîgerî hebît li ser dana karebê bo welatiyan. Jimara ew gundê hatine girêdan ku pêşî nûke ser sinûrê Rêveberiya Nahiya Beşîqe bîn, ser bajêrê Mîsil bîn, jimara wan gundan 19 gund in. Bo zanîn li heyva sê 2015 me kareba daye van gunda û jimara pişikdarê di van gunda nêzîkî 1000 malan e. Welatî dibêjin li vê germa havînê bi tenê çend demjimêrekên kêm yên karebê bo wan dihêne dabînkirin û dixwazin dîvdaçûnek ji bo vê arîşê bihête kirin da ku kareba niştimanî bi awayekê durist bo wan bihête dabînkirin. Di demekî de welatiyên vê qezayê bi dest nebûna kareba niştimanî dinalin, ji layekê din ve beşeka kareba vê qezayê ji bo sinorê derveyî vê deverê hatiye dabînkirin. Ev e jî bûye cihê dilgiraniya welatiyan û daxwaz dikin ku çareyek bi wan bihête dîtin. Dilbirîn Xazî, Kursat News, Berdereş.